Hindî ku werzê zivistanê ye, tûlel leylî fursetun li qiyamîl leyl. Şevê zivistanê gelekî dirêj in. Erê evan şevê tenê de em çi bikeyin? Delî ve ye ku tu rabî û evan şevê tenê de qiyamul leylê bikey û şevnivêjiya bikey. Wekî Rabbul Alemîn Azze ve Cel behs ked û dibêjîtin kanu qelîlen minel leylî ma yehceûn. Ewî ku şevê pîçekê dinivin piştî hingî rad bineve û şevnivêjiya dikin. Ev e behsê sal û xetê ehlê biheştê ye û musulmana ye ku divêtin ev sal û xetê henê li defona hebîtin. Şevê kêmekê dinivin piştî hingî rad bineve û qiyamul leyla dikin. Şev nivêjiya dikin, Quranê bo Rebbil Alemînê dixînin, rondikî ji çavê wana têne xarê, tariyatiyê de ew û digel Rebbê xwe bi tenê dimînin û îbadetê dikin. Ev zivistana henê delîve ye ku bo vê îbadetê henê. Belê pa lê borîn ve hindekî ji me heta bangê spêdê serê wê di mobaylê wana ra û carekê bi tenê jî nabêjinî estexfirullah, subhanallah, welhamdulillah, ve la ilahe illallah, wallahu ekber. Ev zikrê di husayê bi sonahî careka bi tenê jî nabêjin. Dê helqe xilas bîtin, dê etariyê ketin, neazû billah alaqedê haram û dê mîn te evê mobayla henê ve heta nêzîkê nivêja spêdê û dê dixew çît û nivêja spêdê jî dê jê çîtin. Ev şevê hinde yê dirêj ma ne heyfe tu zikrekî tê de nekey. Ma ne heyfe sunnetekî tu tê de nekey. Ma ne heyfe salawatekî tu nedeye ser pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Bes dibîne pêş çavê xwe ka tu bi xwe dêkê em çendê di xefleteka mezin de dijîn. Hema şev wextê ser te de tê di sehkerê heta spêdê û tu îbadetekê bi tenê jî nekey. Rojê di ser te de tê tin îbadetekî tu wê nakey. Îla meta el xefle. Heta kengî em vê xefletê de bîn. Rabbul Alemîn Azze ve Cel nîmetê li gel me kirî roj dikurtin û şev dirêj in. Da kesê misilman îbadetê pê de biketin. Da kesê bisilman bi hestê bi dest xwe ve bînîtin. Belê po bilî borîn ve. Ve bil esharî hum yestexfirûn. Wextê ku nêzîkî nivêja spêdê dibîtin ew destê xwe beramber Rabbul Alemînî ve bilind ken û Rabbul Alemîn ji ber wî hatiye esmanê dinyayê û yê bi xwe daxwaza xefrandina gunehê diketin. Rabbê min ji ber ebdê xwe yê hatiye esmanê dinyayê. Allahu Ekber. Belê pa Xwedê Teala yê hatî û ebd yê hazir nîne. Yê bi heramî ve mijîle û Xwedê Teala yê hatî da ew hewrê xwe bigehîn tê. Û Rabbul Alemînê dibêjtê ka kî heye daxwaza xefrandina guneha biketin da ez gunehê tu bixefrînim. Ka kî heye tiştek dibêtin da ez bidemê. Ka kî heye daxwazê ji min diketin da ez bo cê becê kem. Hemîşe va Rabbul Alemîn tê de esmanê dinyayê ser xatira min û te. Em jiyan dinivistîne yan bi heramî ve dimijîlîn yan bi derkeftinê heram ve kêmek tê nebin yê teyn û dixalisin gel Xwedê Teala rast bine ve û şevnivêjiya dikin û li dîv gaziya Xwedayê xwe tên belê rêje wa gelek ya kêm e. Kesê di paqijê di nav me de may belê dikêm in wellahî thumme wellahî dikêm in. Xwedê Teala bê di esmanê dinyayê û ez tu nera bîne ve tu zanî çend tiştekê mezin e. Û ne şeveka bi tenê hemî şeva. Sêka dî mahiya şevê Xwedê Teala tê din û da ku tu daxwaziyê di xwe jê bikeyî.